باجارێک و چەمێ دیژلێ دەبەرە بنازەنینی دەهرکێ نێوی بۆتان نێوی غەرزان نێوی سەرحەد باژارێک قەدیم و بناسنامە ئێلە ئێلێ باژارێکی مەزن و ناوەندی ژین کوردستانەیە ناوەندا باژێر بەری نەفت لێوەرێ دەرخستن باژەرۆکێکی بچووک بوو لێ پشتی و نەفت لێ هات دەرخستن و پیشەسازی بپێشکەت ئێلێ مەزن بوو و نەهاژی یەک ji باژارên mezin û herî moderniyê Kurdistana Bakurê. Navenda bajêr her çi qasî cihekî nû jî bê girê êleh devereke dîrokî ye. Tê texmînkirin ku di dema Sumeriyan de jî ev der şûnewar bû. Lêbelê ji ber ku li ser çiraveke hatiye avakirin niha ji wê demê tu bermayî nemane. Batman bi aboriya xwe jî yek ji navendên Kurdistanê ye. Li bajêr neftê derxistin û neftxaneyeke mezin lê kar dike. Wekî din aboriya bajêr li ser çandinî û ajalvaniyê ye. Êleh di pêşesaziyê de gelekî bi pêş ketiye û sê heremên pêşesaziyê li bajêr hene. Li aliyê Bakurê Êlihê Mûş, li Rojava Amed, li Rojhilatê Sêrt û li başûrê wê jî Mêrdîn cih digire. Em bi serokê mazlûm der yanî komeleya mafên mirovan û ji bo mazlûman piştgirî şaxa Batmanê re daxivin. Argûnexa dibêje ku wekî navenda bajêr Êlih ne bajarekî dîrokî ye. Dema ku li Kurdistanê şerekî dijwar hebû bi koçberiyê gelekî mezin bû. Lewma bajar zû mezin bû, bêkês mezin bû û ji ber vê jî keşeyê bajêr pirin. Batman şehrekî zaf kevin nîne merkeza wî derheqê merkeza wî de dibêjim zaf şehrekî zaf kevin nîne dîrokî nîne feqat dora wî ji eskîfê bigire hetanî mereto her derê wî dîrokî ye her derê wî tarîx e her derê wî şehrekî bajarekî kevin e bajarekî kokî wî hene bajarekî di Kurdistanê da bi nav û deng e ama şehrê îro anê nû ye Batman nû ye. Li vê derê xebatkar pirin lê xebat nînin. Kêşeyên hawirdorî hene. Kêşeya avê heye, kêşeya lewtîna xwezayê ji ber neftê heye. Argûnexa dibêje ku ew bi dilî ji bo Êlihê dixebitê. Bo çareserkirina van kêşeyan her di nav hewldanê de ye. Ev şehrê me ji her wilayetî ji her qezayî ji her gundî însan koçber bûn hatine vê derê feqat alanê xebatê tune işsizlik zanî ku dibêjin barekî zahav giran e Batmanê en temel en esasî sorun pirsgirêkê Batmanê ev e. Nefta awil li Tirkiye hatiye dîtin li vê derê derketiye. Berê 7000 xebatkarên neftê hebûn. Niha ev hejmar daketiye 2000-an. Neftxane hatiye piçûkkirin. Ji ber vê jî aboriya Êlihê derbeyek xwar. Axa me bin axa me zêde zengîniya me heye yanî ava me heye çar tarafê Batmanê av e çar tarafê Batmanê axekî fereh heye ji bona her awayî ra ji bona heywancilixê ra ji bona her tiştî ra zemînek heye em ji bona pêşrojê ra zaf umîdsiz nînin feqat em bên gelek xelkê me jî şiyar be û bizan be ku çawa pêşerojayê çi ye gelek bizan be li wê goriyê meşa xwe dewam dike. Wekî encam argûnexa dibêje ku ev welat ne bêxwedî ye û em ê hemû dest bidin hevdû û bajarê xwe bi pêştir bixin.
وەکی شارەدەریە دنیێن کوردستانێک و دەستێن کوردان دەنە لە ئێل هێژی پەرگالا هەفسەرۆکاتیە هەیە. ئاکەل بالێ دکشینە سەر پەرگالا هەفسەرۆکاتیە و دەبێژێ ئەف پەرگال ji بۆ ژنان و ji بۆ ئاشتیە ji بۆ ئاواکردنا ژیانەکەن و پەرگالەکە جودایە. Her aileye göre sistemeki be. Hem de ben mesela malbat aile yani jiyanaki azat bu embijin hevserokati her aile göre sistemeki avadı be. Çünkü emzanın jin jiyan bir deste jine avadı be. Lazıme vi sistem em kurtkın her aileye hem yönetime bajare hem hundure malbatê da yekevî jin û mêr yekhev bijîn biryarê xwe îradê xwe yekhev bidin ew tiştekî lazim e. Li vê derê ji bo ku jin ji aliyê aboriyê ve serbixwe bû ji her tiştî jiyanê man. Ji ber vê yekê gelek jinan li êlihê xwe kuştin. Ew rewş hêjî berdewam dike. Zamanekî Kurd da Pırjın kuştun. Mesela ev istatistike dünya tevlihev kir. Mesela problem ev bu. Yoksa jinin batmane daha pırhuk kuşt İstanbul'e daha hındık usane bu. Zamanı Kurt da mesela bistrojeda heşt hep jin intihar kir. Mesela ev istatistik pır tişki yani şok bu. Gış şok bu. Tene batmani o Çin'e usa bu ev vekte da loma pırdeng da. Akel balê dikişinê ser xebatên şaredariyê û dibêje ku em keşiyên civakî ji çareser dikin, bi taybet ji jê jinan. Meclisa me da çarde jinin, çarde zlamın em sedî pêncî ne. Bi rastî ev avantajekî pir mezin e. Mego yani jin çawa bigirsehî hundurê civaka bi îradê xwe hebe mego em ekonomiyê jinê bilind dikin. Hundurê hêviyê de komûnê jina em ava bikin. Yek dona pêr me vekir komûnê jina çêbû êdî atölyeyê jinan de ew kom biryarê xwe bide bi destê xwe çêke ew bifroşe perêwî jî ew bigire bi nava xwe da bela bike. Ew tişt ji me re pir muhîm e. Em dixwazin jin tenê nemîne bihevra ekonomiyê xwe xurt bike. Heskîv. Ev bajarê antîk bi şikeftên xwe ku hejmara wan digê 6000 şûnewarekî mirovan yê ewilîne. Bi qasî ku tê zanîn dîroka bajêr digê sedeya heştemî. Bajar li qeraxa çemê Dîcleyê hatiye avakirin. Geleha bajêr bi kendalan dor pêş kiriye. Lewma ji bo parastinê gelekî guncav e. Bajar di dîrokê de gelek caran dest guhertiye. Li bajêr Sûriyan, Bîzansî û Sasanî gelek caran bûne serdest. Di serdema Xelîfa Umer de bajar kete destê mislimanan. Heskîfê giringiya xwe ya dîrokî di serdema Ertûkiyan de jiya. Wê serdemê ji ber ku bazirganî bêtir li ser ava Dîclê bi qeyqan hat kirin, heskîv jî yek ji bajarên herî giring yê bazirganiyê bû. Îro jî heskîv bo geşt û guzariyê cihekî gelek xweş û navdar e. Bi hezaran kes tên li vir digerin. Lê mixabin, heskîv wê dibin avên bendava li Sûyê de bimîne. Lewma berî avên Dîclê vî bajarê kevnare daqurtînin, biçin û vî bajarê bibînin.
Li vê derê mamosteyek û xwendekarên xwe wêneyan çêdikin û nîşan didin. Em binerin bê mamoste Mehmet Karadeniz çi ji me re dibêje. Ji karê me re dibin rolyef, ji dara tê çêkirin, îsxarpîlê taxim em distînin, toxmaq çakû jêr dibêjin. Em wî distînin, o zimpara. Malzeme me evin, dawiya xebatê jî em zimpara bikartînin. Karadeniz dibêje ku armanca me ew e ku xwendekar fêrî dîrokê bibin. Wê dîrokê zindî bikin û bizanibin di bingeha me de kîjan şaristanî hene. Bi vê rêyê em dîrokê bi wan didin nasîn. Beriya milatê zêdeyî em dixebitin. Sümer, Akkad, Babil, Med, yani Mezopotamya tevayî, Anadolu, Anatolya, Yunan'a kevin, o Mısır. Servana em zêde xebitîne. Xebat hinek êminin, hinekî xwendevan êminin, em bi hev re dixebitin. Ev kar ne zehmet e. Her wiha Karadeniz dibêje ku divê huner karîgeriyeke li civakê bike. An ne huner nabe huner. Hinek em minkî ji felsefeyê xwendin û huner hinek dûrin. Alî civakî de tabii taybetê dixebitin hene. Kême yani huner ew e ku tesîra wî ser civakê hebe. Di jiyanê de perspektîvek bide civakê. Ev tesîrek hebise huner dibe huner. İbrahim tabloya şahmaran çêkiriye. Ji ber ku li gelek deveran ev tablo dîtiye û gelekî kêfa wî ji vê çîrokê re hatiye, ev tablo çêkiriye. û dibêje ku di van çîrokan de dîroka me veşartiye. Yani hayatı me hindi bizane tarihi zaf keme yani hindi me bizane ka geçmiş ama çubu zaf keme. Eke me zarok etwa jet kwa me bendirmiş bikin. Yani az bejim zaf baş yani. Ama çekiru stres özellikle yani stresam çıkartın ama sınav stresi ya mektep stresi yani çin ama. İbrahim niha dixwaze bibe nîgarekeşek û bixebite. Ew jî gelek xwendekaran fêr bike û ji bo gelê xwe bibe alîkar. Li ser axa Mezopotamyayê gelek kultur ve jiyan e. Asûrî, Kelhûrî, Tirkî, Suryanî, Ermenî, Azerî gelek kultur li vê derê jiyan e. Em xwendekarekê bêşa muzîkê Siyabend Aslan rine. Siyabend dibêje ku ew di çerçoveya hefteya geştûguzariyê de ji bo konsertekê darbixin hatine vê derê. Gelek çand vedere yani hatine dünyayı. Em dixwazin mesela li vedere bernameyek pir zimanî. Yani ji her çandê stranekî nêzîkê 12 zimanî em vedere stranê bibêjin. Orkestrayê me jî nêzî 34 kes tê de cih digre. Giş xwendekarên êzanîgehê hene, beşa müzikolojî hene. Du beşa, yek jê beşa yek emîn e, ya dî jî beşa du emîn e. Yani beşa sibê û beşa danê êvarê. Du pol e. Ji her du pola me orkestrayek amade kiriye. Wek korîst nêzîkê 30 kes cih digirin. Paza jê jin in, paza jê jî zilam in. Em dixwazin ji her kulturê stranekê bêjin. Li vê derê nêzîkê 12 zimanan em ê stranan bêjin. 34 kes di orkestraya me de cih digirin. Lê niha armanca me ku em bi hemû zimanên Mezopotamyayê stranan bêjin. Bi zimanên ku stran bi wan hewtên gotin jî. Armancek jiyê me jî ew e ku em van zimanan jî careke din derxin holê. Tiştek em saz dikirin, li ser vî erdnîgariyê çend çand hebin, çend ziman hebin, bi hemî zimana û hemî çanda em dixwazin stranê vebêjin. Ana armanca me li vê derê ev e. Ana tiştekî jî heye, mesela li vê derê zimanê Erebî daaxivin, gelek ziman. Lê mesela ew Erebî yani wek Erebiyek diye yani. Lê mixabin yani hêdî hêdî tê jî bîrkirin. Bi vî armanca em dixwazin ew ziman jî hêdî hêdî derin ortayê.
او چانجی او نواجی او ملودیجی مثلا هیدی بدرن اورتی و في ايام بن جياندن نهار ما جمع اوه وەکی کو گلیستان ئاکەلجی گوتی لە ئێ لە هێشارەداری ji بۆ ژن ji hêla aborî ve di serkevin gelek xebatan didomîne. Yek ji van xebatan jî kargeha çêkirina merş û xalîçeyan e. Saîme Xan gelekî hez ji vî karî dike. Lê dibêje di serî de ev kar pir zehmet e. Ev ji bo her kesî wisa ye. Em niha diçin cem mamosteya kargehê. زحمتي زحف هي اما فيجا مش مره قولايتي ناوقات سريع اولي جمره جيش كتكرج زحف زحمتي اما فيك اللي خوش جمره سنعتك خوش مثلا هر خاليكي تبقى دني دوان خاليه تبيني كي موتفي خوشلر تخي اورتي daha tişki hoşlarsa daha beter keyfateti tetxwazi peyura daha tişki hoşlar xi jberwe ki yani haskim da işi gerçekten 23 sala fazla 23 sala demişler meşgulum yani. Şeker dibêje ku ew perwerdeyê dide bîst keçan. Hemû jî ji malbata xwe re dibin alîkar. Ew dixwazin ku mihtacî malbata xwe nebin û pereyê xwe qezenc bikin û ew xerç bikin. Keçikên ku tên vê derê ewlê gelekî zehmetiyê dikşînin. Lê piştî ku derdorê nas dikin rehet dibin. Helbet ji bo vê civakê gelekî giring e. Dema me deriyê xwe ji wan re vekir kêfxweş bûn. Belkî berî niha tenê çûbûn sûkê lê niha di vir de dikevin nav civakê. بهتر زانه مثلا دركبن قارشي كانوا شغله خصاوه مش بلكي عولي نكارو خصاوه مش قارشي يمكن كانوا خصاوه مش بكل مثلا ذيك اللي سي صاله فردا شغل صادجه قرصان كانتنه قافر هي ديكشه كچكي ويري ايفرا سي قرص معلومه حفتي انسان دفردانه في حفتي انسان هريك ايري ايري عقل هي عقل سر عقل هي جهل عقل دستينن جهل عقل بشكي بستينن جبرويك يعني daha geç buna fikrame daha geç buna. Em berê xwe didin navenda bajêr û em serokê baroyê re diaxivin. Sewîm derbarê baroya Êlihê de agahiyan didê me dibêje ku baroya Êlihê baroyeke gênc e. Di sala 1991 de hatiye damezrandin. Ewlê 30 parezer hebûn lê niha nêzîkî 25 parezerî hene. بارویا مجید وکا باتمان باروکه گنجه دنوتو یکا در پشتی کو باتمان بو ولایت بارو ودری آوا بو وقتی من دست به کار کر دورا 30 پارێزەری هەبوو باتمانە ژهنگی حتا ئیرۆ پڕ زێدە بوون پارێزەر لەگەڵ دۆرا 205 پارێزەری هەنە 43 ستاژەرێمە هەنە ئەوژی مینا باتمانێ پڕ زوو مەزن دبە ئاخ لەبێ پارێزەرە ژی نو دەست بکارکردنە ئاگەهیەن کو سەویم دەدێمە هەنێکی ڕەوشا ئێلهەیە ئابۆری ژی نیشان دەدن لەورا دۆزێن هەری زێدەیەن عرد و زەویانە پاشێژی دۆزێن کارتێن li gor sewîn bajarê kevnare heskîf nasnameya êlihê heskîf hem kultura me ye hem dîroka me ye piştî ku heskîf dibin avê de bimînê wê têkiliya me bi dîroka kultura me re qut bibe ji roja ku ev proje çê bûye hem li Batmanê hem jî li Derûdorê hem temamê Tirkiye em karin bêjin hene dave vebûn wî şaxî me jî de taqîb dikir ev dave li Ankara vebû ji ber ku mahkema îdarî bû dernekek ava bû ku em karin bêjin dilxwazê heskîfê Hasankeyf Gönülleri Derneği wî şaxî me xebatê xwe didomand ew îmkanê ja bi destê mahkema an îdarî ku em karibin bisekînin nemaye ew
ji destê me derket. ما گوتبوو ئابۆریە ئێلهێ هینێکیژی لەسەر چاندنیەیە. ئەم نەهاژی بجۆتکارێکی ڕەنە. ئەو لەوێ دەرێ کارێکی کوبەرێ نەدهاتەکردن دکێ. هەردەکی توفرەنگیان دانیە و توفرەنگیان هەلدبەرینێ. ئەم بوویرە هەم لە ناو عەردێ وی دگەرن هەم ژی داخبن. که ئامگوهی خو بدن جوتکار فرسنده آسی بیوی چشماره بیجه. والله هواله میازخ تفته دایه و باران کلیتوی تب خرابه و کافیت جیتنیه و انت داخلاتین چوات کنه وان چلیتی دلال یازخ لیو ساکنه. ای والله جایی که مثلا فابریکه میناوی حوالی گو فابریکه هوا باشه مثلا بیاوی باشه شو پیداتر آت تدوینی یعنی یازده خواه جا به یازده خواه تفته دا ام خود فروشی مثلا تابلوجی مجهی ام دوین دینه آراسرا و ام بری دای و قمسونجی مته دیار بکرده به فیت برا دای یعنی 4 و 400 2 400 هاتی 1 و 700 يعني تبي تشقى فرق تدويني يا زخه والله تبتي دا وي خراب هج فياتي هم جيبونا نتارع عشيا بيجي ادميني تتاتي سن يا زخه gerçek اري والله حيفا بلا جماعه تعاوي خذ من ماخي آسی دبیجه کو بری ما تتون دشاند دولت دکری مجی دشاند لپاش دولت هاو کری مجی بری 3 سالان دست بیوی کاری کر فرزنده جهال خو نرازیه هر تشت بوهایه لی بوهای برهمین کو هلدبرینه هر کم دبه اف حاجی کاریگریه که خراب لوید که دمر دبیجه کو ji sala 1957 ku neft li êlê hatî derxistin û vir ve li ser neftê û neqliyatê karekî baş heye. Di sala 1990 de febrîqeyeka erd li vê derê hebû. Piştî wê jî herema pêşesazî li vir hate avakirin. Di encama vê de 57 heb febrîqeyên dest bi kar kir. Berê 1557 Batman wextê min û petrol hate dîtin û li serê mezin bû heta bû wîlayet daha zaf îro li ser petrolê û naqliye bi rastî zaf karekî delal heye. Di dore di hetanî 1990 li Batmanê bes tek fabrîka keme hebû ya arvan. Piştî wê got organize sanayî bölgesî hate karkirin û çêbû di toplamayê de 57 heb fabrîka ketine devrê. Demir dibêje ku ew bêtir îxracatê bi Kurdistana Başûr re dikin. Piştî wê jî Sûrî tê. Lê piştî ku şer dest pê kiriye rêjeya îxracatê kêm bûye. Ev ji bo êlihê keşeyeke mezin e. Tabii wextê got çine Kurdistanê bi rastî em zaf rehetin. Çünkü çima em zaf rehetin em aynî ziman xeber didin. Em aynî xwarinê kêfa mecaratê, aynî lîbas em li xwe dikin. û wextê em çine wir piskirêka nakişîn. Wextê gotin nakişîn ticaretê dikarî rehettir bikî. Mesela zêga îro dünya devleteke de nazarim bi İngilîzî gerek ez peyvim veya gerek danışman mirabe ve li dever de tiştekî ihtiyacekî mevsat hene.
وجوي مشتركو صدي حشتي ذاتا إخراجاتها ماي باطماني بفادر بفا كردستان ربوب روجافا ربوب جبوينا كي تسقن تيانابين ووقت إن شاء الله بيشيا زمان مي زعف دها بيشتر بن دمر وکی انجام دبیجه کو لترکی باجاره خودی نفوسی هری گنج ایله لگل ویجی درفتین کارجی کمن ایله بشانسیه که ایله آب وی رنگی جی هیا بو وی ام مجبورن آبوریا ایله به پیش و ببن ایله باجاره هسکیفا افسانه‌ای کو لاندک و گورا شارستانیان کوناره باجاره نفت و پیشسازیا کردستان باکور باجاره نوجن و به دردورا خو کوناره ایله ایرو به سیرانگهین خو به مولین خو به اوتلین خوین پنج سترک لبندی گشت و گذار و پیشسازانه